Kirin wekî bêhna xwêdana ku ji ser mijan diherike ser xala gerdenê ye. Dema ku min ji xala li ser gerdena te maç kir, bizanibe min bêriya te kiriye. Di nava xirecira esrek deng de wekî melodiya bilûrek xwe li xemsariyê danîbe pûç dibûn. Şîretên ku bi hust bi hust li rûyê min diqelibîn û li min nedihatin rehmê. Qulingên bi bawişîna niviştên nêçirvanan roja koça xwe şaş kiribûn bi nikilên xwe xebroşkên di tûrikê dayikên kitansipî de ji min re bi rê dikirin. Sondên li ber fediyê nediketin û li cênika rûsariya min birûsk vedidan jî agirê êtûnê yê kevir diheland geş dikirin. Li deriyekî bêqufle digeriyam da ku cangiraniya min ji sibeha şerûdan re biba tivek. Da ku lomeyên bêyom ên li min eyan dibûn li ser koka min.